برمیلکە پەترۆلێ ئیرۆ بە 74.10 دۆلاری مەعامالە پێ تێکردن. نەمانا پەترۆلê Îranê li bazaran cîhanê valahiyê çêdike. Li bazara navnetewî bermîla petrola Brent bo 74.10 dolarî kirin û firotin kirin. Bermîla petrola Brent ji saet nehara çardeyan pê ve ji sedî 0.32 kêm bû ku bi 74.10 dolar di keman demê de bermîla petrola xava Texasê Rojava jî bi 65.96 dolarî hat firotin. Du bermîla petrola Brent heta 74.65 dolarî zêde bû û di dawiya rojê de bo 74.34 dolaran da ket. Nemana petrola Îranê li bazarên cîhanê valahiyê çêdike û ev jî gefe li ser aramiya bihayê petrolê. Du piştî daxuyaniya Amerîkaya ku got ew dê mafê lêxweşbûna nû nede, heşt welatên ji ber sizayên petrolê yên li hemberî Îranê bihayê petrolê zêde bibû. Îdareya Trump mijdara 2018 heşt welat ji kirina petrola Îranê û efû kiribûn da ku heta 6 mehan xwe rêx bixin. Ji dugulanê îsal ve êdî kar bi wê biryarê nayê kirin û îdareya Trump wan welat û aliyên ceza dike ku danûstandina li gel sektora petrolî ya Îranê dikin.